Nakokiyên di navbera layanên siyasî li Başûrê Kurdistanê tanoke jî berdewamî heye û ev nakokiye ne di berjewendiya welatiyan de ne. Ji ber ku Herêma Kurdistanê di gelek qeyranên siyasî û aborî de diborît û welatî jî xwaziyar in ku layanên siyasî li ser mêza danûstandinê kom bibin û qeyrana siyasî li Başûr nehêlin û bi zûtirîn dem bigihine rêkeftinê û astê jiyara welatiyan li ber çav bihête wergirtin. Ji ber ku hebûna van hemî qeyranan de welatî bêzar bûyne. Heya min bi xwe ez heger layanên siyasî Eger pêk ve sermêzekê kom bin, yanî belkî ev aborê me baştir lê bê, deng û basekê xweştir bê, baştir bêtin. Aborî hişlayê hemî tişta ve yanî hemî layeka ve belkî baştir lê bêt. Xewn û xiziyêt me ji devê gurga qurtal dikin. Hêdî hêdî dor me zivrin. Renca me dixwin, xînê fir dikin. Xwedê ji qesrê û dewletê dikene der, me û daxwazêt me ji bîr dikin. Em ê li hêviyê çêbit bes pa niza dirêj bî ez bêjim. Gelek jî dirêj bî. Ez bêjim vêt ew tiştekî bikin. Ne ez. Yani nûke çi ez çi destê min dayî ne tiştekî bikim. Vêt ew bikin. Dihête zanîn ku zêdetirî du sala ye Herêma Kurdistanê tûşî şerekî li berdem dirindetirîn dijminê gelê Kurd bûye û di berdewamiya xweragirtina hêzên pêşmergeyî de li anên siyasî mijîlin bi nakokiyên di navbera xwe de û ya bûye cihê bêomêdiya welatiyan jî ew e ku tanûke jî li anên siyasî bi dirûstî negihiştîne rêkeftinê û Lewma welatî daxwaza êgirtina layanên siyasî dikin û didene zanîn ku çareserkirina qeyrana siyasî destpêkek baş û mukum e ji bo bi du mehê înana qeyrana darayî û parastina destkeftên gelê Kurd. Têlê Reşîd Kanalê Badînan Sat. Duhok.